Di mawê borî de nêzîkî 1700 cihên şînwarî li parêzgeha Duhokê hatine tomarkirin. Piştî vedîtina nexşên nîkrandî li devera Xinis û Şikefta Helameta, niha du nexşên dîtir li Çiyayê Dekka li sinorê Nahiya Feydiyê hatine vedîtin ku bilindahiya wan metrek û nîv e û dirêjahiya wan çuar metr û nîv e û tên hejmartin mezintirîn vedîtin di mawê 200 salên borî de. Vê mawê borî de van her du zankoya bi taybetî şayîne ku pitirî 1690 cihê şînwarî tomar bikin li sinorê parêzgeha Duhokê ku ev destkefteka geleka mezin e bo serdemên ciyawaz ciyawaz dizivrin. Her di serdemê çerxên berdiyên kevin heta ku dawiya serdemên îslamiyan ku fetra serdemê Osmanî ye. Ev roke ev encamê ku têne ragihandin mezintirîn encamin yê ku 200 salê borî da ku mezintirîn nexşên nikrandî hatine vedîtin. Li salê berê nêzîkê 10 nexşên nikrandî li ser cûya Feydiyê hatine vedîtin ku dikevîte ser bi nahiya Feydiyê li çiyayê Dekka. Ev sale jî me du nexşên diyê nikrandiyê mezin vedîtîne ve ku bilindahiya wan nêzîkiyê metrek û nîvan e û dirêjiya wê pitir 4 metr û nîvan e. Ev e dibîte destkeftekê gelekê mezin bo sinorê parêzgeha Duhokê ku dizivrin bo serdemê Aşûriya 704 berî zayînê teqrîben nêzîkê 2700 sala berî nûke. Her dîsan cûyeka avdanê li Çiyayê Dekka li Feydiyê hatiye vedîtin ku dirêjahiya wê 9 kîlometre û li serdemê Paşayê Senharîb berî 2800 sala hatiye durustkirin û yek sîstemên giringên avdanê ye ku ji bo meremên çandinê hatiye bikarînan. The archaeological site of Faida, which is located only 12 kilometers to the south of Dohuk. Ew kanalê Faydê me dîtiye ve êkeş muhimtirîn sîstemên avdanê serdemê Paşayê Senharîb hatiye çêkirin ku zivdive berî 2800 sala berî bû. Dirêjahiya 9 kîlometre bû ev kanala henê bar û karînandin bû avdana serî wextî bakurê çiyayê Dekka li wêrê kanîgê buharî hebûn li wêrê avek hebûye fewan viya wê avê neqil serî bû başûrê çiyayê Kurtî şûrê vê çi bû ka cihê av lê hey avê şûrê neqil kene cihê dî ew cihê av lê ne ku li wêrê şiyan çandina xwe lê bikin. Duhok tête jimartinek ji mezintirîn taqîgehên vedîtina cihên şînwarî li Rojhilata Navîn. Di mawê borî de çendîn cihên şînwarî û parçeyên dîrokiyên giring li vê parêzgehê hatine vedîtin û tê de giringiya cihê Kurdistanê diyar dibît ku çendîn şaristanî li vê deverê dirust bûyne. Amed Birîfkanê, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.